Devar baş temaşavanın heja em de bernameki nuda dîsa behevrane hêvî dikim ku em demekî berhemdar bi hevre derbas bikin. Bi rastî vê heftiya hanê hinekî wexta ku min bername amade dikir ez hinekî hestiyar bûm. Gelo dîroka me tev dîroka qetliama ye nizanim lê vê heftiyê sê qetliamên mezin vê heftiya derbasbûyî da pêk hatine. Yek jê enfala berzaniya ye ku 8,000 berzanî mêrên wan ji zaroka bigire heyanî ixtiyara tev hatin qirkirin hatin şehîdkirin. Dîsa ew bûyera 33 guleha bûyera ku ew helwestvanê Diyarbekirî li ser wî bi navê 33 gule bi Tirkî helwestekî nivîsandibû. Ew bûyer ku li Wanê çêbû li geliyê Sefo. O bûyera dinê jî jenosîda Şengalê heştemîn salvegera wî bû. Ew jî bi rastî cihê ku meriv zêde pê hestiyar dibe. Ez ji tevara dibêjim bira Xwedê wan bi rehm û kerema xwe şake û cî wan bihişt ve û ew şehîdên me ne û em bi şehîdên xwe serbilindin. Ji hemû kes û karên wan re jî sersaxî dixwazim. Dîsa di vê mehê da di vê heftiyê da me du welatperwerê Kurd wenda kir. Yek jê İbrahim Gültepe bû ku jê gotin Qizilî bû û êdinê jî Şükrî Bilgiç bi navekî ku hevalên wî di nava hevalê wî de jî wek Şükrî Xoce dihat nasandin. Her du jî jiyana xwe ji dest dan. Xwedê wan bi rehm û kerema xwe şake û ciyê wan înşallah ew ê bihişt ve ez ji tevahiya malbata wan ra û ji heval û hogirên wan ra û ji milletê Kurd ra sersaxî, sebir û metanet dixwazim li ser navê xwe û hevkarên xwe. Belê niha ka em încer gazî mêvanê xwe bikim, mêvanê min bira kerem kir wer. Kek Orhan û kek Elî Fikrî hûn her du jî bi xêratin sersera serçavara hatin. Kek Orhan nûnerê Partiya Azadiya Kurdistanê yê Başûrê Kurdistanê ye. Hûn wî nas dikin ez bawerim. û Elî Fikrî Işık jî ji hûn ji futbolê wî bernama wî mêdî baş wî nas dikin. Hûn her du jî bi xêratin û sersera serçavara hatin. Nav xêrê de bikek bo qewet beşdarîşin. Spas. Belê niha ka em sernivîsê xwe vê heftiyê jî bibînin ka mijarên me çi ne em bira re jî bîne ekranê. Belê me mijarê xwe dît hema em ji mijara yekî dest pê bikin. Kek Orhan ku tu dikaribî hinkî dijî bilind bikî çunkî nîvî ji devê te berjêrtir nayê dîtin.
پر باش دبه نها وەک گویم تەف دزانن اینجا باشه هینکی خو به آله راستێدا ژی کۆ tu بدی ئەوێ daha baş bibe tamame اینجا tamame ez اینجا kinmam kiro îjar wek ku hûn dizanin eva çend sale Rêzdar Selahattin Demirtaş di zindanê da ye û di zindanê da bi wasta ez bawerim bi wasta avukatên xwe yanî parêzerên xwe hin twîtan davêje dîsa van rojê vê heftiyê da van çend rojê berê twîtek avêt got behsa ku Tirkiye mala me yi beş e Cumhuriyeta Demokratîk û ew tiştê ku hergav digo lê tiştekî dijî pêra ku derfeta me heviya û ez derêm ez dixwazim herim mezelgeha Çanakkale'yê û ji wan şehîda Fatiha bixwînim dua bixwînim û ez hêvî dikim ku em jî yanî em wexta divê em ne ku Kurda qest dike Kurda û Tirka bi hev re qest dike divê çawa ew tev li rû hev li virê bin erd bûne û dirêjkirîne û li rû hebin em jî wisa ji bo welatekî demokratîk em bên rû hev bi wî awayî gotinek got û tiştekî dinê jî got di nav Tifaka Millet da Kılıçdaroğlu hinek wêreke lêbelê ew êdina jî divê îndî wêrek bin cesereta wan jî hebe tiştên wisa jî got û hema dûra jî Kılıçdaroğlu lê xist ewlê çû wanê li wanê çû ew bîranîna bûyera sî û sisiyan wan bi bîr anî got evyanê ji bo ku em wek lêborîn xwestinê yan wek çi wî tiştekî digo vêga vê ji hişêm çû yanî weka ku bêje em hevdû helal bikin û helalî xwestin ez wisa bêjim wek helalî xwestin çû wirê û ji wirê jî încar çû hat Roboskiyê li Roboskiyê jî bi wan xelkê Roboskiyê ra pêwendî danî û got ku em werin îqtidarê em ê vê meselê zelal bikin ez dixwazim hema ji Kek Elî Fikrî êşiq dest pê bikim Kek Elî Fikrî gelo mesele çi ye ev Kılıçdaroğlu û Brez Demirtaş evana pas didin hev ji qewlî we futbolciya ra sabê futbolîsta ra yanî mesele çi ye çi dixwazin divên çi Demirtaş divê çi û Kılıçdaroğlu divê çi ez dixwazim hinekî tu li serê biaxivî keremke gelek spas dikim Kekemîn rastî jî mesele zelal e yani ji bo kesê ku siyaseta Tirkî û partiyên siyasî ê ku ji nêzik ve dişopînin mesele gelek zelal e wekê ku hûn dizanin hilbijartin ro bi ro bi pêş vetê pêvajoyekî ye ber bi hilbijartinê ve destpêkiriyê êdî û derheqê Kurda de ti kes nexwedî pêşniyarekê ye ti kes nexwedî bernameyekê ye û ti kes jî rast naxwaze bi Kurdarê hevkariyê bike bi Kurdarê di nava heman wineyî de xwe nîşan bide ku mesele ev be hinga em Kılıçdaroğlu fêm dikin Kılıçdaroğlu naxwaze sozekî peymanekî ya ji pîlanekî deyne ber Kurda
û bê tiştekî wiha dixwaze ku berê Kurda hepkî bi alî wî ve bikişe, Kurd lê binêrin û tiştekî nede Kurda û rayê Kurda bistîne. Ew hevdû helalkirin jî ji wirtê û ew gavê di nava vê salê de hatine avêtin jî mebesta wê ew e. Em dizanin ku girseyiya CHP li hemberî çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Yani di dîrok de jî wiha bû, gava ev komar hate înşakirin jî wiha bû, îro jî wiha bû. Gelek cara hêzên dijî CHP weke Partiya AK Parti hinek proje honandin, pêşkêşî raya giştî kirin lê di ti demê de CHP ne piştgiriya wan kir ne jî xwest ku ev mesele bibe rojeva devleta Tirkiye. Yani hişmendiya CHP ew e ku xwedê vê devletê ev in û ev devlet jî ya Tirkiye û divê ku rêvebirê vê devletê jî Tirk bixwe bin. Hê ji vî sînorî derneketine. Yani îro weke nan û av pêdiviya wan bi ray û piştgiriya Kurda heye lê dîsa tiştek ji devê wan dernayê. Hesabê wan Kurd mecbûrin Kurd wê ji bo xwe xwedê negiravî wê raya xwe bineme. Lê di vir de tiştê ku nayê fêmkirin helwesta Birêz Demirtaşê. Yani dê ji bo çi herî Çanakkale'yê. Yani partiya te namzetê desthilatdariya Tirkiye. Erê dibe em partiya Tirkî ne lê gava ku em di nava pêvajoya de tesîr û bandora partiya Birêz Demirtaş dinêrin ku çap û qeweta wê nagîje ku tenê bi serê xwe bibe namzetê desthilatdariyê. Henga ew şîrîka digerin. Gava ku tu şîrîka bigerî û ew xwedê negiravî ew şîrîkê weke CHP weke Ittifaqa Millet ku ji bo te tiştekî nebêjin henga ev helbesta te çi ye? Yani tê herî Çanakkale tê bêjî çi ye? Tê çi nîşanî raya giştîya Tirkiyeyê bidî? Yani tê bêjî erê ez vaye Tirkim. Yani erê ez vaye tiştekî naxwazim. Mebesta vê çûnê çi ye? Ew jî dixwazin tiştekî binixwimînin. Bela ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bernameyekî kurdewer nîne. Bela ku tiştekî taybet, tiştekî ku di vê pêvajoyê de ku meriv karibe bi dest bixe nexistine pêşiya xwe. Ew jî weke çepgirê Tirk xwe bi demokrasiya Tirkiyeyê ve girê dayine û xwe weke lehengê vê demokrasiyê xwe wiha destnîşan dikin û xwedê negiravî wê ev demokrasiya ku ew diparêzin wê gava ku were sazkirin tiştekî pişikekî xwezayî wê pirsgirêka Kurd jî çareser bike. Ev tevger nayê parastin. Yani di vê tevgerê de nasnameyeke kurdewer nîne. Di vê tevgerê û di vê helwestê de tiştekî ku ji bo Kurda tê xwestin û di wê de ısrarkirin jî nîne. Kufşek û haya wan ji hev heye. Kufşek û bi hev re şêvirîne û kufşek ku ev kar û barê hilbijartinê di nava xwe de bê alî kirine û xwe
وصفدار کرنه لیکو ام لی و گوتنه واند نرن لدمجه وانی کو دمدعای ده خودگیهنه ملوان نرن خود اگراوی کو تشتک ناوا وان ده تنه از به حلوستا دمرتاش به باورم کو دبنی ده خواکه خواه آوا کرنه و نه اتفاق به وکه انجام دمل دست برز دمرتاش نا نکاره بیجه یا جی نا بیجه از حرم قبرین چنه قاره زیارت بکن تشتکی حاد روژه ده تنه و کسی که جی اف دا خواز لین نکریه مسئله چیه؟ مسئله ام نه آستنگن ام تشتکی نا خوازن ام جی وکه جهبینه هابنره ام دچین قبرستانا و دنه گراوی کو پر قیمت و رومته اما الورج چوک بشکنن و اما سوند بخون کو اما کونه اف سیاسته انك دبي قارن بيجن اف سياسته ليه دوی سیاست ده تشتکی کردان نای پارستن مثلا ایرو ام باش زانن کو کرمانجی وره آزاد کرن کو یک بیجه اری ازی به باندورا مکازاکونه یا جی anayasayı devlak Türkave ازی میسوگر بکم و ام ببنه دستلاتدار و کردی وکت ترکی لترکیه سفراز به آزاد به و به زمان پرورده ها اری ev siyasete u meriv ji bo vê siyasetê ji bo raya giştiya Tirkiyê ku qanî bibe meriv kare here çaneqalê ji bo vî tiştî lê ku tiştekî nexwazî te tiştek bernameyek nedaye pêşiya xwe yani te çepgirî ev hişmendiya çepgiriyê ye hişmendiya lehengiya demokrasiyê ye yani divir de Kurdbûyîn bêhukûqî به ستاتوی نه مسئله چاوه جامر evrenselen üniterin و meşandına tene mafu nizam çiye insaniyeti etkin davide ev siyaset hizmeti devlet Türkiye ne hizmeti çareserkirina psikolojik akırt. Ez vaha fikrim u vahaji aşkare dibêjim. Gelek spas kek Ali Fikri. Neha kek Orhan. İro bi tesadüfi ez li Kurdistan 24 bûm. Jimra gotin mamosta hayata jê îro li Amedê HDP bi ew şeş heft partiyên ku tedî ji xwe İttifaka Kurdistanî bi wan re hevdîtin kiriye. Niha ez dixwazim wî jî têk binabe û ji te bipirsim. Ji alîkê da İttifaka Kurdistanî û ji alê din de jî em bêjin ne bi ti tiştekî xweşîrînkirina bi Kılıçdaroğlu û bi Meral Akşenerê re. Yani xwaneye ku birêz Demirtaş û hevalên xwe dixwazin xwe bi wana şîrîn bikin û wana bi milletê me jî şîrîn bikin. Wisa xwaneye tê çi bêjî di vî warî da? Pêşî gelekan vî baş bizanbin. 100 sala siyaset dengê xwe pişkî bilind kekeko. 100 sala Devletê Cumhuriyetê Türkiye li ser yek tiştekî ava bûye. Em bi her avê
هم ناف سیاست جواکی دا هم ناف عشیرتا دا هم ناف پارتی سیاسی دا و هم دبستان حتی زانکوی دا تشتکی وا بکن که کرد هیچ تجارکی جبو معفو آزادی خو نبن خودی هلوست ایروژی او تشتکرن Kılıçdaroğlu bizim berçaveko. Kılıçdaroğlu halke dersime ya. Aslı hoca Kurda. Eko çavpeketin yani eko reportajı be İhsan Sabri Çağlayan kiriye av bukhoya. İhsan Sabri Çağlayan gel av vakt müfettişevi mıntıkaya. Kılıçdaroğlu ile debeca mevusat tişteki harap kirko yani ev ciye ko mened gişt me jahre mişka avet ko Kurd bi jahre mişka bimirin. Ev be emre ki bu? Be emre Mustafa Kemal Atatürk bu. Kılıçdaroğlu îro serokê wî partiyê ye. Ve hiç li derekê dît ku ço bi xelkê Dêrsimê re helalleşmiş bû. Ku Mustafa Kemal emrê kuştinê we da bi jehrê mişka ji ber wî ew îro ez hatim bi we re helalleşmiş dibim. Yani xwe bi we didim helal kirin. Hiç we li derekê xwend ew yek. Di do HDP, TEP, HEP û eko ji hevdû zêde bûne ew partiyê ku ji hevdû zêde bûne heta îro yek tiştekî vekirî zelal ku gotiye em vî tiştê ji Kurdan re dixwazin. Em ser vî tiştê hişkin, em ser vî tiştê rijtin, em ser vî tiştê ku ev tişt nebe em nakin. Ve hiç armancekî wisa ji vî çizgiyê, ji vî îdeolojiyê, ji vî aîdeolojiyê, ji vî baweriyê ve hiç tiştekî li derekê xwend nîne. Kek fikrî yani temasê noktekî kir. Hakikat jî wisa. Hinekî yani engineer dibêjin yani mühendisê medenî li ser îşa kar dikin. Ewa rê nîşanê her du partiya jî didin. Dibêjin Kılıçdaroğlu tu here Roboskî, qê Roboskî do bû, pêr bû. Ev çend sala Roboskî li wê ye? Hê hatiye bîra Kılıçdaroğlu. Ya Çanakkale çendîn sala li we? Hê tê bîra Selahattin Demirtaş. Hayfa yekê zindanê de sernavê Kurd û Kurdistanê sernavê Kurdayetiyê biçe li zindanê ev 6 sala zindanê de wî zulmê dibîne hê jî pesê Çanakkale dike. Hayfa bi rastî hayfa û mixabin. Kekorhan ez dixwazim têkemin naberê et tiştekî ji te bipirsin. Min ê ji kek Elî Fikrî bipirsiya lê ji ber ku tu siyasetvanê ez ê ji te bipirsim. Ez biya bêjim tu eger serokê partiyekî ku li Tirkiyeyê 6 milyon deng distîne ji şeşî jî zêdetir û piraniya wan jî Kurd wan denga xwediyê wan denga piraniya wan Kurd ku tu di şûna Demirtaş daviya te çi bixwesta te çi helwest daniya min gotiya ba min Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ya jî Devlet Bahçeli hiç fark nake. Min divêm zimanê xwe zimanê zikmakî perwerde bibim. Eger Bahçeli jî qebûl bike ez avaltiyî bikim. Eger Kılıçdaroğlu jî qebûl bike ez avaltiyî bikim. Eger Tayyip Erdoğan jî qebûl bike ez avaltiyî bikim. Ez berjewendiyê milletê xwe geleke fikir bikim. Demokrasi tiştekî baş e. Fakat pêşî zarokê min bi zimanê min nizanin bipeyvin. Ew şerm e. Eger ez bim, ew qebûl jî nekin. 8 parlamenter, 9 parlamenter, 100 parlamenter dikarî meclisê kilîd bikî. Dikarî bi milyona insana derxê hatê Şex Saîdê Nemir cilê xweşxwe derxî bêjî binêre wa tiştekî toplînekî derzîkî li ser min tune. Bes heta zimanê nebe zimanê zikmakî nebe zimanê fermî ez
وی میدان ترک ناکم یا mühim jî ev e geleke ew partiyê ku hewqas bi xwîna Kurda bi vücudê Kurda hatiye vî qasê geleke ji Kurdara wî tiştê fehm bike wî tiştê bixwaze ne ku bêje ez demokrasî eger demokrasî nê Türkiye ez çima bibim xwedê zimanê zikmakî ew siyaset siyasetekî çewt e ew siyaset dewletê Türkiye Cumhuriyetî bi me dikirin wa dike ku em ji bo xelkê xwe ji bo milletê xwe bêhelwest bin Divir de divê ku meriv tiştekî bi xepê عريش خو من بقول تاكك علي فكري كنت خدي 6 مليون افيايتي شبكرا من ويش تجي ببرسيا yani ne hewcê ku ez xwedî 6 milyona bim ez serok partî bim îro pêvajoya îro ji me re dibêje ku di hilbijartina serokkomeriya Tirkî Kürt encam tayînkêrin bê Kurda kes nikare bibe serokvezîr serokkomar û ev Siûdeke pir mezin e fersendeke pir mezin e di nava dîrok de ev fersend zû bi zû dernayên olê divir de weke Kurdekî ez dibêjim kî dibe serokkomarê Tirka ev ne mesela min e mesela min ew e ku ez li Tirkiyê di nava hukûk de tiştekî xwe bikim hukûkî û di nava van de jî ê hêrî bi kêrî me were ê ku wê me biparêze û ez wiha bawerim ê ku wê yekîtiya me jî saz bike û pêşeroja me jî veke zimanê me ye بله zimanê me ye loma divê ku hemû Kurd HDP dahil bibin yek û bi her kesî re müzakere bikin kî azadiya zimanê Kurdî kire azadiya zagonî em ê rayê xwe bidine wan bi vê em jî daxilî nava hukûkê Tirkî dibin كيك علي فكري تا بفان قوتنين خو احساسي ريكر يعني تا بريارا خو هالبجارتنا جوي قافدا تا اوكر قالو بريارا دمرتاش جينا احساسي ريه جوي قافدا رنگي لسر نابي كردا رنگي دنگي كردا tayin kirin bey tib bazariya çıkas raste. pirsiya min e Eri. kekem divê tiştek were baş zelalkirin heya piskirêka Kurd dixwazî ji alî siyasî ve dixwazî ji alî çandî ve dixwazî mesela ziman bike meseleke siyasî û wê çareser bike dixwazî jî xwe îdarekirinê bi şeklekî siyasî ji alî hukûk ve çareser bike heya ku piskirêka Kurd çareser nebe demokrasî nayê Tirkî ew demokrasiya ku piskirêka Kurd çareser nekiribe nabe demokrasî esasê xwe de demokrasî bi xwe çareserkirina piskirêka Kurd e demokrasiya ku birêz Selahattin Demirtaş û CHP bilêv dikin ew ne demokrasiya civakî ye xwedê negiravê wê devletê demokratîktir bikin demokratîkkirina devletê tiştekî din ye bi hemû saziyên xwe jiyaneke demokratîk tiştekî din ye lêk gelek însan vana tevlî hev dikin berê Demirtaş, Birêz Demirtaşî û Kılıçdaroğlu lê
devletiye ev xwazin devletê bi şeklekî ya bi dest bixin ya giraniya xwe deyn li serê. Ji bo çi? Yani helbesta me Kurda îdarekirina Tirkiyeyê. Em ne tiştekî me tune ye. Ti hukukekî me tune, ti kanûnekî me tune, tiştekî me nekirine misoger, qebûl nekirine. Em tune ne? Vî halê xwe yani henekat dike qeyem. Em bi xwe bi xwe henekat dikin. Em ê rabin devleta Tirk bi dest bixin û bi rêve bibin û em ê demokratîk bikin. Yani aybe. Aybe şerme êdî kes ne zaroke. Herkes her tiştî dibîne. Lê weke ku kekê Orhan jî got erê ev mühendisiyeke. Loma edibêjim li hevkirine. Yani wê gotina ku Brêz Demirtaş dibe ez ê herim qebrîstana Çanakkale'ye ziyaret bikim. Ev encamê wê li hevkirinê ye. Divê ku em wiha bixwînin. Ya rastî jî ev e em xwe nexapînin. Ha hinga çi dimîne? Divê ku em welat parêzên Kurd bertekeke gur û geş nîşanî vê tifakê bidin. Bela ku tim menfaet û berjwendiyeke me di vê tifakê de tune ye. Yani ji xwe ya CHP îtihatçî ye. Ji xwe îtihatçî vêga desthilatdarin. MHP çi ye? Ew jî îtihatçî ye. İYİ Parti çi ye? Ew jî îtihatçî ye. Yani ev îtihatçî wê demokrasiyê bînin. Kî îtixapîne? û gava demokrasiyê bînin jî wê çi qas demokrasî bi paya Kurda bikeve. Ev jî nekirşin. Yani siyaset bi deva nabe. Siyaset ne tene retorike. Siyaset ne tene vegotine. Siyaset bername ye. Morkirina biryara ye. Ka biryar? Ka bername? Ka biranîşanî medin ya. Tine. Kutine be hinga. Kek Ali Fikri mijarên me pirin. Ava sî û du deqeyê me derbas bû. Hê em di mijara yekî dane. Li min biborînin. Ez midaxeleyê gotinên we dikim. Eger ku ti gotinên Kek Orhan tinevin em ê derbasî mijara didiyan bibin. Belê. Em derbasî mijara didiya bibin. Tiştekî ku tu bêjî Kek Alî gotinên te dawî divê mijarê de? Tek hoş vega. Ji alî siyasetê bavê bela ku ez vegal Tirkî dijîm gotinê me hene. Venê werin mijarên naw netevî ez ê bisekirim ya. Ez ê be aha Kekê Orhan bira baaxwe. Tamam. Tamam. Belê. Em ê încar bi Kek Orhan dest pê bikin. Mi gotiwe ez ê mijara didiya bikim sê mijar lê belê ji ber ku dema me hinkî ew dibe em ê bi di tura em ê derbas bikin. Kek Orhan eva nêzî 2 salaye ku li Iraqê û li Kurdistanê hilbijartin çêbûn. Di hilbijartinan da wek tê zanîn Partiya Sedr bû yekemîn. Wî û Helbûsî û tevî pedekê tifaqek ava kirin û lê belê ji ber ku Kurda li hev nekir kursiyê serokkomariyê valama hikûmet jî nat ava kirin û Sedr rabû parlamenterê xwe tevî kişand ji parlamentoyê wan da îstifa kirin û eva heftiyekê ku devera kesk li Bexdayê û parlamento dibin dagirkirina alîgirên Sedr de ye. Li hember wî jî jêra dibêjin çarçoveya hemahengiyê. Kîne ez min navê wan nivîsandiye ez navê wan nikarim ji ber bikim. Malikiye, Amiriye, Qays el-Ghazaliye, Ammar Hakime û İbadiye. Evana çarçova hemahengiyê ne? Evana jî ev jî şiane. Ev jî şiane. Kayseri'ye.
اري هري قيس الغزالي حركات خراب اري اري ايجاد ليس غزالي اباناجي شيعانه و صدرجي شيعيه شما اف شيعه بهبكتن و بويبا جريداي كرد شدكن باشي امد تورك دنداجي مثلا شنغالي خبرت كيك حنيفي ناف چاوا مذهب سنه دا دو طریقات مزن هيا ناف مذهب شهاده جي دو طریقات مزن هيا يعني مسألة ايوان مرجعية هنكي باغلية يعني هنكي جريداية بقومة فانا لإيران هنكي جي جريداية بنجفة لإيراق صدر باوي آبي يعني آبي دحين وقت خزوري ويا محمد باقر صادر محمد صادق صادر هر دو جي آيات الله يعني صلاحيات فتوى بدن بله و أبا يعني عربا لإراقي أبدي فارسا لإيراني yani aslında dicayeti daha ziyade ser kavmiye. İro sadır peşkeşiye Arabe şehadika l'Iraqi. مرد کاره بجا صدر نتوه پروره کی عربایه جی Yani mrov nikare beja netava perver ama mrov kare beja yani kavmiyista. tamam نتوه پرست لو نتوه پرست Kavmiye. اری و باور dikim nika şürkeşiye Arabe şehacı dika. Bavi jaliye Saddam bari li gel du bravi jaliye Saddam ve te iddia kirin ku hatiye kuştin. و او بخوجي جو وقت خوفت نابا ويش يدوي حتى يرو فقط دجاي اويك اد دو دجايتي كي مازنجي نابيني وي مالكي داويا 2003 وقت امريكا عراق داگیر کر یکم جار اکول دجه امریکا هلوست کرد و خوپشاندار کرد و براستی جی مجادله کی باشتا صدر بخوبو بناوی اردی میدی یعنی جیش میدی آوا کر جیش میدی جی براستی لکه داره دیتبا امریکیا کشتیا و لهمبروان هلوسته کی گرتیا و تکوشین دایا حتی والیهات کو مالکی لگل امریکی یعنی کاری بیجی کو قیامه کی زیده کر یعنی گلک صدریا کشت ناف باغدا بخو yani avacı tiştekidi. Fakat sadr tiştekidi go idi be parvekirne hükümet-i Irak'ı brevanaça. Be parvekirne devlet jiper brevanaça. Helvesteki dani go az temsiliyete Arabe şehadikim از لدیجه گندل کرانم یعنی لدیجه رشوتچی اما لدیجه اوچ قاغچی اما از خوازم دولت کی نو آوا بکم از پیشکشی وی فکره ما جبریه کی گو از افجار وکه جاران بوره koalisyon çenakim. Aslında beriye sağlaki helvesteki girtbu yani ava belki şeriye amra naata eşkere kirin fakat amzanın ko sadır و پدکه لگل حلبوسی اتفاق که نابین وان ده بو نه فرمی بو نه اشکره بو فقط هر سوا که آرمان چکی کربون هنه که نابین وان ده چون واتن جابون گوت نه اگر هم سر بکن هم پیک و حکومت کی دین وکت برده koalisyonu ki بدزی آوا کربون وقت صدر هفته چهار پارلمانترینا هەلبوسی دەوری بەرە هەفتە پارلەمانتەر سی و یەک جی پادەکانی ئەو هەر سێ پارتی وەکێ دیجی هەنێکی کەسێ سەربەخوا بوون ئەو جی تەمسیلێن وان کەسێن کۆت بەرە ئینتخاباتە یعنی بەرە هەلبژارتنێ سەرکێشیên خۆپەشانداران دەکردن کەسێ سەربەخوا بوون ئەوە جی هەلوەستەوان لەگەل ئەو کێ بوو لەگەل
صدر بكو ببن حكومات او بسري خو كاربون حكومات دين فقط لهر در الدولة كور يعني شولين خو بدست خلقه برنادن وقتا كي لتركيا دعوة كي او كيابو 367 ملت وكيلي اگر نبو يا بارلمانتو وانابا بفي اوي مسألة كي در خصن سر كوماري لتركيا نكاربون البجارتنا اواجي بمحكمة فدرال ببريار محكمة فدرال قلتن كو اگر 220 نابا كو بارلمانتو وبا اگر بارلمانتو ونبا جي نابا كو البجار سروك وزير به البجارتن يا جي سروك كومار جبروية كي بارلمانتو عراقي كليد بو دوی مسئله دا کرجی نکوک بون یعنی هر دو حزب مزنی کردستان باشور جی یک دنگ نیبون سر و کوماریه یعنی پده کدگو امی به نامزات خود داخل ببن یعنی کدگو امی به نامزات خود داخل ببن هر یکی او کی کوان جابو یعنی ایکو آریکاری آن بکه یا جی ایکو حوالبندی آن جی بکه بون پارلمانتو عراقی دا او جي سروي او نبون يك اصول جي او حتى سرو كومار نيل بجارتن صلاحيت ندا يكيكو حكومات آوا بك حكومات ناي آوا كرن نرتن ايران جي تداخل في شكر زيادة تداخل كر والي هاتكو صدر مجبور بقوها ون مناكن حكومات از جي تتشم استفادة كر هفته وشارح بارلمانتر استفادة كر شوي هفته وچار حبا اوازانه بو كو وجارك دي هلبجارتن يعني هلبجارتن كي پیش وقت جيبا بلكي حزريوي تشتي ذكر وانا بو غوري قانون عراقي اگر اي حاصلي استفا بك اي يدك وكي احتياط جرد بيجن اي احتياط كوجيوي وي چارشيس و چار حب اوكو ويغا تمثيل همانگيه دكن جوان بون ملت وكيلي يعني اوهاتا وي او كي وي قاسي كو همانگي كارم سر خو حكومات دين بي صدر جرابو اگر سروك وزير كي بدلم با از وي ناكم سروك وزير از وي پارلمانتو جي نادم ايش كردن لدا اشغال كر يعني رسما كا اشغال كر يا Peki Kürt çetken kekorha كرد وازانم برجي برنامج کی چارپل مدیا دا من دي سلور با کک مسعود کربو گوتو يعني كردستان ماسترج سر کوماری عراقي از بم ایرو کرتاتنوی او کی کو زانن ایدی کردستان ماسترج سر کوماری عراقي کو هیچ فایده اش کردارتنا مقامه کی موکی کی وایا تن پروتوکولیا مرجی کی اجراعات نینا جبروي اوه چون هاتنه که خورتا یا و هیوی که باجی دده که کرد مسئله دانین حکوماتا که لباغدا وکی دی جازانم يعني وكي كو نابين كك مسعود ومام جلال دا اقتا كي استراتيجيك شي ببو وجارك دي نابين هر دو حزب دا استراتيجيك اقتا كي شي با باوردكم او كردستان وعراق وحتى مسألة كركوك وشنغالي تنافى في مسألة دا وچاره سر بكن وكي برنامج كي ودرين ريعام ازو فكر كي من وصايا وهذي كي من وصايا از باوردكم كو هذي ايدي لكردستان خردبا بله سپاس كيك علي فكري نها صادر دبيجه دبي گره رفورم چه ببن گره او هزن چکدار اینه یا سایتف بین لغو کرن او گره anayasa kinû jî çêdibe. Çawa ku behsa anayasa kinû kirin endamê politbüroya PDK Rêzdar Xoşyar Zebarî got em anayasayê nû qebûl nakin. Çünkü tirsek ketnava Kurda gotin gelo ew ê evana încar ku sivê bigîjin hev ew ê rabin federaliya me jî ji destê me derxin. Kurda got em wî qebûl nakin ew bi dengê gelê Iraqê bi tevayî
هاتیه قبول کردن امی قبول نکن کک مسعود برزانی جی گو دیالوگ ریا دیالوگ شانی واندا و نچیروان برزانی رزدار نچیروان برزانی جی رابو وان دعوتی هولری کرد گو ورن لهولری هولر آرامه ورن لور هفدیتن بکن چه دبیجی کرد ده خطریه دانه ام بیجن دولتا فدرال یا کردستان گلو ده خطریه دا یا آننا یان جی اب صدر و حوالین خو دخوازن چه بکن او همبری وان او جی وقت جناب تجید زانه وان جی گوتن امه جی مروی خودرخن کچا گلو عراق بر بقاوسه که داده چه کرم که ککی من براستی از سیاست هندرین یا عراقی باش ناشوپینم و که اورهان جی نخودی زانینم اورهان شمونه بره لوما دفرده چتی تایبت ویج دویم درنین تشتی کو که اورهان گوت میجی به بالداری گوداری کر براستی جی اسپاسیو کو پیشکش بیتکم هینی تنک تشتابم لی به وی شکلی کردستان باشور ندبن خطرناکه که دیه اف ستاتو جتوای حمود دنیای تی پاراستن خطرناک کو باشور ببر سرخبونه به هره بلا کو دنیا دولتک کرد یا بسر بخواه نخستیه روژوا خود روژوا دنیای ده و که مسئله سیاسی دولتک سربخواه یا کردان اینه اخباره که گلک گرانه پر گرانه یعنی دناوا چار نیاره ده و پرت نیه یکی تیت نیه و یعنی و بلایا سری دنیای کس نخوازه خطه خبین وی باری دوی کود ورده جی ام جی خوان نخابینن لی تشتکی کود دنیا وکا زمن شکرداره دبیجه yani dibê heremê xwe de win bi desthilatdarê xwe re çi dikin em bi were ne yani şeklê van daxwaza em diparêzin lê ku win devleteke serbixwe bînin têxin rojeva me em neborene yani di referanduma başvur demedî di şevekê de Kerkûçû û mesela Rojava da jimedî işte Afrin di rojekê de çû yani dünya jine hazır dünya jine xwaze û badilê min ev tespîteke min şexsî ye di sala 1948 vir de dünya devleteke cihûya İsrail ava kir hê jî dibin bandora wê de ne hê jî maliyeta û vê devletê ew dikişînin loma ku Kurd di nava Iraqê de bimînin ev şeklê federalî ez bim dibin evlekariya hemû dünyayê de û tiştê ku ez dizanim îro Kurdistana Başûr ku bi vê federalî razî be ji bo îro kes nikare destê xwe dirêjî nava wan jî bike û kes Kurdistan jî tevlî hev nake divir de tiştê ku were kirin divê ku demildest rastî jî bibe devleteke federal ev jî çi yekîtiye yani yekîtiya leşkeriye yekîtiya sazîye ku di saziya da yekîtî hatte ava kirin û du karûbarê yani di honandina leşkeriyê de jî yekîtî hatte saz kirin ez bim ne Iraqî ne İranî ne Tirkî û ne Sûrî û ne ti kesê dinê nikare tiştekî bi serê Kurda bîne ev jî weke yani şirove gelemperî tiştek ez ê bêjim tiştek ku ez pê bawerim jî ev e lê tiştê taybet ji bo başûr û tekiliyê navenda Iraqê birastî jî qeweta min nagîje ku gel hinek tişta bêjim Bele gelek spas
نها حمي حاجي محمود ككورهان از اوكم حمي حاجي محمود تشتكي كو نال غوري اوكا جنابته جو حمي حاجي محمود جو عراقي ج شدت فهمتكن ج زوري ج هزه فهمتكن جو ايكو حضرت حسين قتل كرن دكارن تمام كرداج قتل وكن جوي بوني چاره سریا هری باش جمره کو ام دولت اخو آبا بکن لبله وقت کو دیسا جناب تجیگو براستی حال حاضر هیجی کردا ارتشک ملی ارتشک گرتی آبا نکرنه ناکوکی نابخو هیجی چاره سر نکرنه از باورم کو او یک رزیا نابا خو خورت بکن او ارتشک ملی آوا بکن گلک درفت اویل پیشا کرده هبن او دوی کو کرد جروجم پیش ره وسا خانه دکه کو دولت مینا سعودی و اردن و ترکیه و وسایره و لهمبر وانجی ایران به دست و لنگی تبد ناو عراق دانه او او عراق بر به کاوس که داره دوی کاوس دا کرد کو یک ریز بن از باورم کو او دست کفتی وان دست وان دا مینه حتی ممکنه کو هند دست کفتی خود پیش دجی بن از جی دوی باوری دامه از بفصلم سر که اورهان که اورهان دبی واری دا تماسیه سنه گوت به هبن وان جی بیجه و از خوازم تو هنکی بحثا شنگال جی بکی شنگال به چه روشه دایه او پنابرین شنگاله ده چه روشه دانه کرم که خوازم جیه کوکک فکری هلال و دوام بکم یک گره کم ویا قبول بکم درا نپر دریج و جکرما خوش وای نیزی ساعته که مدقده گره کم ویا قبول بکن اگر دولتکی زرخیز yani devletteki mazın ya Britanya ya Rusya ya Amerika. Eğer bu haza Kürt devletteki ser bu ava bikin yek rez binci sat rez binci dise ve Kurdistan'a ava biba. İro peyvistiye devletin medeni bevit iştehaya. Tukhazın le Irak'ı balansaki çekin. Kürt bibin پیکی جوی بالانسه لگل عرب سنة لگل عرب شیعه و لگل کرد خوازم بالانسه کی چکر yani خوازم Irak yani Bağda به قوت و هیزن کردستانه یا مادی یا معنوی تولره بکن yani ایرو نخستن دولت مدنی و زخپوش او خوازن تن باغدا بکردا بالانس کی چکن کو باغدا صداست نکه و بن حمایه ایرانه اگر روج هات دوی تیز خود سرکفتی نبن بلکه او تشتی کو هم فکر دکن بلکه راستخو بیجن ام کردستانه کی سر بخو دوین و پشتوانی ویجی دکن yani اگر هات اف تیزوان ایرو کت خوازن برایو ببم سر نکوه که حال حاضر هیجی سرکفتیه چونکو اگر کرد نیبن براستی عراق تیگ دچا اگر هنکی سنجی نیبن عراق تیگ دچا yani ev balans هیجی تی او کرن تی مشاندن اگر ev mesela جهولی رابا ممکنه که ev دولت ایرو خوازن balans اکی عراق چه با راست راست پشتگیری کرده بکن کرد سر بخوجی ببن فقط دینم لیه اما 4-5 ماه دو سه جار از لق کنفرانس که نچیروان برزانی آتم او بخود به اگر کرد نیک بن افتشتی که به دست خستنا جویه تیک ببن yani اف خطری هیه چمکو yani سروک کردستانه یا سرو کمار کردستانه demek ava heneki vantişta tebeni dike kod beja. Beja eğer Kürt neyek bin
هلوست خو نکن یک سر هنك مجارة یک فکر نکن و افتشتی هیجی و او بکن بله يعني تبعسي تشتكي ديك تبيجي او هذا النياصي يرو هذا النياصي تنا العراقي حشد الشعبي مليونك مع شغل دولة العراق دستين وبقانون در خصن كونسر دولة العراقية بيش مرجع مع از نابجم صدر دبيجه يعني هم باس ذا حشد الشعبي هم جي دبي او هزن چکدار دبي کو بين او كرم بتاني هزن يا صاحب هو يبدو براستي لكردستان يعني جيران دولة دورة عراقي ودورة كردستان بصدا صد ديرك يعني نا ان ديرك تأثير خود لبارتي كردستان جيدكن يعني ايرو او تشتكو بالانس اللي اوكي لبغداد تكرن لكردستان عيني بالانس خوازن او بكن وتشتكي ديجي رالي تكي ديجي هي يعني ام بفن نفن ايرو دو بارتي هي او هر دو بارتي جي بفن نفن قالك سر هلوستك استراتيجيك يعني يك دنگ بن اگر وانی به سرکفتی نابن ممکن نینه کو سرکفتی بن برای خو بدنه 2003 حتی ایرو چی وقت یکیتی پارتی همانگی کربن اتفاق کربن یا جی سر بیرو باوری کی برای بچوبن کردستان سرکتیا اگر دجایتی نابینوان ده چیبو به تک چونه سر نکتنا پاش ده چونه yani ایرو جاوتشتا كورهان ورا سر شنغالي ورم سر مسئله شنگاله شنگال براستی کارسته کی هر مازنه بلکی عصر 21 آیا yani belki حلب چجی مهمتره جبر چی لوی دینک هبو اولک هبو ملتک پی باوری دکر و کارم بیجم yani او کارست جبر کو yani صدا صد ازیدی بون نه دو سببی هبون یک جبر کو کرد بون دو جبر کو ازیدی بون او کارست تا سر شنگاله و ایروجی او کارست به سیاست خراب بردوامه سیاست خراب چاو بردوامه yani خلق ازیدی صدا 85 نوتوی دبیجن امل گلن کو شنگال آرام ببا و امهر سر عرض خو تف yani او سیاستوانوان اوی کو ده نافهنک حزبا دا بجیبونا او کس بخو او دکن یا جی ایکو دمو دزگه وان ایکو ام بیجن چی سویل toplum kuruluşu وان تاوی او دکن کو همانگی کی چه با نابین حکومت حرم کردستان و نابر حکومت بغداد yani siyasete ki bir ava kirin و lav bikin ku ezidi nav çadıra derin biçin şingale bici bibin u cara kidi şingal avadan bikin yekitiye netaviye yegirtu hükümete Bağdat و hükümete Kürdistan ile gel Amerika ve Britanya pekatın ku هنکی هزکی عسکری ناف شنگالیا yani ناف خلکی ازیدی هنکی جی پولیس فدرال بغداد و الدور بروی جی پیشمرگا بجیب با و خلک شنگال هر شنگال بجیب با او بریارات گرتن فقط مخابن او هزم بسر ایران و حشد شعبی و ای بردوامی وان هزن کدبن ام پاراستن شنگاله دکن او هز بون معنا کو ایرو شنگالی هرن سر عرض و آو خو بجیب بن او پروبلم هجی دوام دکا و ویاجی کارن اشکره بیجن حکومتک عراقی دوی مسئله ده نیک تنگا و خود ایراده کجی نبویا و نخواستی کوی ایراده خو جلوه بجیب که هر ایکو او هز yani nava aktevan da ko gele ke heneki hez
ev ser hêzên siyasî niyên ku ne şingalîne waj wê derxistina û şingalî li wê bicî bikirine. Ji ber wî tiştê nikarbûn bikin şingalî jî bên îro emerin sibê carek dî problem derê carek dî em ê bibin qetil. Ji ber ya wê naxwaze narin ew meselê jî wisa dewam dike. Belê kek Elî Fikrî te ji bo şengalê çi bêjî rewşa penabera bi rastî ne di asteke xweş daye tê çi bêjî hestên xwe ji kerema xwe. Ya helbet trajediya şingaliya ya trajedeke mezin e ku dilê meriv diguveje û bi rastî ev rewş bixwe jî krîterekî mezin e ku em karin Devleta Federal ya Kurda ya Başûr bindirxînin. Roja ku qiyama şingaliya dest pê kir û îro jî case heman tiştî diye. Yani ji bo çareserkirina mesela şingaliya ji alî olî ve jî ji alî Kurdbûnê ve jî ihtişam û qudreta destelatdariya Başûra Kurdistanê nîşan dike. Yani em evin li ber çavê me qewmê me tê qetil kirin, qewnê me hatiye penaberkirin, koçberkirin û hineka dest danî serê û qeweta me, hêza me, têkilê me yê nav li tevî, ilmê me yê diyalogê têr nake ku em vê piskirêkê normalize bikin. Yani gava ku meriv li vê nênikê li xwe dinêre yani Erbil jî bi şiklekî dinê xuya dike, Devleta Federal jî bi şiklekî dinê xuya dike û ev tiştê ku tê xuya kirin jî bi rastî ne tiştê xweş in, ne tiştê ku meriv bêje erê newha ye. Yani ev mesele dûr û kûr e û bi rastî jî trajedeke mezin e û ji vir jî tiştekî ji devê min jî dernayê ji bo çareserkirinê weke aqilekî êdî ez tiştê wiha nebawerim loma hema ez ê bêjim ez hew qasî dibêjim û disekirim. Gelek spas bi hêviya ku hêzên navnetewî ew koalîsyona li Dijdaşê dest bavêje vê pirsgirêkê û demil dest li şengalê şert û merc normalize bibin û xuşk û birayên me yên êzîdî ji binê wan çadira vegerin ser mal û zeviyên xwe. Em derbasî mijara xwî sisiya bibin lê saet derbas bû saetek em hinekî dijî em bilez evkê xwe bînin ziman ew ê baş bibe. Mijara me sisiya çend rojberê li Fransayê sed û du parlamenter û senatörên Fransî daxuyanîkî belav kirin. Gotin em piştgiriya Kurda dikin li Rojavayê Kurdistanê, li Sûriyê. Em dixwazin ku li wirê qedexeya balafira û firînê bê amade kirin û em dixwazin ku neteweyên yekbûyî li ser vê meselê biçive. Tam di wê demê de Erdoğan got ez diçim Soçî ez bawerim ku ji berê de plankirî bû hevdîtin bi Putin re wê dike. Çaveriya Erdoğan ew bû ku here li wirê Putin îkna bike û Putin îzna teyare û balafir bi kar anînê bide Tirkiye û Tirkiye ew deverên derdora Helebê
تلتمر وتلرفعت ومن بيجي بك دستخو لبلي لغوركو اردوغان جي پشتی جوینه هم لگور انجام نامه جوینه هم جی لگوری پشتی جوینه اردوغان به روزنامه وانان را پیوی اردوغان وی اوکی وساخوانه بدست نخست اردوغان دوی پوتین گوتیه که او مسئله خو به اسد را چاره سر بکن یعنی هونوی به هبره ده مهنگیه که دابن دوی بجی گوتیه که شخو وای استخبارات ما به هبره دشخول گلو کک علی فکری لگور جنابته وان پارلمانترین فرانسی و فرانسا او جبری خداوی تشتی دکن هایا امریکا و اوروپا جوان هلوستا هیه یان بگرمی لوان هلوستا نيرن کو فرانسزی و صادکن و مثلا اردوغان و پوتین چیزی درکت لگوری جنابته تیچویش يعني براستي ام بيجن الولاتكي هيزك بارلمنتر تينا باهف تشتكي بيان تكن اف نشاندانك هلوستي ام نكارم بيجن كو سياستك وحاد مشينين ياجي اف سياسة وي دولتي خود في سياسة جريداية و في مسألة كرير روجا وخوة جبو في مسألة اف بارلمنتر وهذا آخرين جوی او درنای و براستی جی مفهم نکر يعني چما پارلمنترین فرانسی ویچ بیشن البته يعني وقت دولت فرانسی دلیوان بکرده و ام وید زانن لی ایرو بالا herkes سر شر اوکران و روسیه يعني حياكو شر نوا اوکرانیا و روس خونکی هینه درکی پیواجویا چهار سرکرینه کس بالا خوناده سر سوری بالا خوناده سر کاروبارین ترکی فلانو بیوان ایرو اکو ناوندا سیاستا دنیای داگر کریه تجه کریه روژه واوی diyar dike şerri Urus Ukrayna ev şerri yani şerki hazar wateye yani çuma şerdikin ve şerri boçi dome ve encam çibe ve ev tesir ser Rusya ser Putin çibke Amerika txwaze ve topgihin nekür Avrupa txwaze xod çibke rastı jibo iroji ev نپر زلالن لی ام دزانن کو امریکا و اوروپا دخوازن باندورا پوتین یا کل سر سیاستا دنیای هنک لواز بکن نکو جبینی و جهول راکن براستی جی لگوری دلی من yani Putin hamleye ke şaşkır bir şerri kete tengasiye ku dnava vî derdibe hinga de ji bo rojhilata navîn bi Erdogan re tu gavî naveje şo êdî ji bo ku bi hev re gavbavê jin ti berjewendiyê wan jî tune nemaye yani hebûna Tirkî êdî li rojava valaye yani bingeha hebûna wê tune ye ew xwe spêre İdlibê hêzê İdlibê lê dünya vê tişî naxwaze ne bi Kurdan re ye ne bi Ereban re ye ne bi rejîmê re ye yani ti çima nava vî axî de vê siyasetê dimeşînî û çima ez ê hevkariya te bikim yani ev ji vî alî ve zelal e loma siyaseta Tirkî ya dervayî ji xwe xitimiye û tiştek jî lazim e ji bo Tayyip ji bo wê siyaseta bekayê helbet bê îcazeta Putin nikare bike û Putin vê îcazete nedayê nadî jî weke ku dizanin
ji bo endamtiya Swêd û Fînlandiyayê pêdiviya Amerîka bi raya Tirkiye hebû, di heman demê de rabû ew dibe çi ya pitirimê nava Rojava ji bo Kurda sist kirin. Ev tê çi mane ku çi be bila bibe Amerîka dev ji siyaseta ku dimeşîne ya ji bo çareserkirina piskirêka Sûrî û çareserkirina piskirêka dîsa di nava xwe de ya Kurda dev jê bernade. Loma ez dibêjim êdî Tirkiye dibe çi bi gotina Tirka devre dişiye. Spas Keko. Keko rehan. Naha li gorî rêkeftina nava wana divê ku Tirkiye perê gaza xwezayî bi ruble bide Rusya. Ev jî hema îro dem li dest rayedarekî Emerîkî derket bawer ki Emerîkî bû vêga divê ku ez çewt bifikirim. Rabû bertekê şanda got em vêya qebûl nakin. Me dorpêç li ser Rusya daniye, ambargo daniye, divê ku Tirkiye wê ambargoya me neşkêne. Gelo hemahengiya navbera Tirka û Rusya yan jî Putin û Erdogan erê her du jî belkî di berjemendiyê wan da pêvendiyê wanî germ ji wan ra kartîne. Erdogan xwaze bi wasta Putin hin tiştan bi dest bixe, Rojava hin mewziyan bi dest bixe, bûya wê hilbijartinan kar bike û Putin jî dixwaze dorpêça dewletên Rojavayî bi wasta Tirkiye û hin dewletên din ê bîna Hindîstan û Brezîlya û Çîn û vesaire bi wasta wana bişkîne. Tê çi bêjî divî warî da? Yani qanaata min Türkiye siyasetê wî yê deve li ser problemê Kurda têk çûye. Yani êko diçin qehwa gelek bi vî tiştê zelal zanin. Yani yek jekîre kevir davêce, kevirê biçûk davê divê Sîrtlî anasını görmesin. Sîrtlî anasını görmesin manayî ew e. Qeçtera ji te û Elî Fikrî ra dibêjin min berê hûn jî sêr. Mesela du hebbe îdamê hatine derizandin. Qadî gotinê wan ê dawî pirs dike. Dibêje tu çî dibêjî jê Kurd re dibe hereb çî bixwaze zıttî me. Jê hereb pirs ke yani jê Êsêrtî pirs ke dibe tu çî dixwazî dibe dixwazim diya xwe bibînim. Kurd dibêje bila Êsêrtî diya xwe nebîne. Yani ji ber ku Kurd nebin tiştekî Tirk siyasetê xwe têk birine. Yani mesela ava bila Kurd li Başûrê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê nebin tiştekî ewa xelkê jê çî taleb bike wê Tirkiye bidin wan. Ji ber wî ew ê siyasetê wî û ji ber wî ew ê aboriyê wî têk çûye. Wê bi rûbla bistîne. Rûbleka li kê derê Tirkiye ye? Bi medbeayê wê pere çê bikin. Wê here ji bankekî wan deyim bike wê beramberê çî deyim bike? Beramberê dolarê. Aynı tişta. Çi farka? Hatta öyle bir faiz jî bide ince. Yani hiç ekonomistekî vî tiştekî realîst nabîne. û dinya jî ji vî re misade nake yani. Awa meselê Îranê çêbû gotin çi? Gotin gereke kesek neftê an nestîne. Dolar nexebitandin, zêr xebitandin. Anî xezînê Tirkiye nike Tirkiye tohmetê diziyê de ye. Li Amerîka bankê wan ê herî gewre, herî mezin di tohmetekî ku diziyê di gendelgera rişwetçiye û pere belav kiriye. Yani bankekî wan ê dewletê ê herî mezin yek ji wan banka li Amerîka hate mehkeme kirin û îro wekê divê demokrasiyên qiliçî ser stûyê wan sekiniye. Aynî tişta ev jî yani. Türkiye meselekî wî ye ya. Yani ji xwe re hevalbentekî nehilbijartiye. Bi rastî jî dewletbûn jî tiştekî wisa ye. Yani feydê dewletbûnê jî ev e ji xwe yek dido li coğrafyekî stratejîk e.
yani gotne xwe carna bi Amerîkaya jî de qebûl kirin, bi Rûsa jî de qebûl kirin, baz ser çi ser neyartiye Kurda. Wekî dî ser siyasetekî navnetewî ne, îlel dijê Kurda. Yani ez bawer nakim ku divî siyasetê de serkeftî bin. بله gelek spas Kekorhan em werin ser mijara xwî çaran mijara me çaran birastî di nav van karesatan da di nav van xeberên nexweş da xeberek xweş xeberek xêrê ji Rojhilatê Kurdistanê hat çi bû ew jî her du PDK Parti Demokratîk Kurdistana İran û Hizba Demokrata Kurdistan her du di 2006 da yan çaran da vêga nayê min ji hev veqetiya bûn yek partî bûn di Kongra xwe sêzdemîn da ji hev veqetiyan vêga cardinê dixwazin bibin yek û li gorî daxuyaniyên wana fermî dibêjin ku di civîna pêş de em êdî ragihînin ku vay em bûn yek partiyek ev yanê birastî ez wek Kurdekî bi viyanê şanaz dibim ez wisa bêjim belê Kekoran tê çi bêjî دوی وای والله باور dikim ve 2 sala ser vî proje iş dikim. Sê rojberê min gel êkudva îşa da parîkî pêşketiye jî û karim bêjim ku mesuliyetê vî îşê jî hildaya ser piştê xwe biraderekî min li gel wî Aqifê got tiştekî ku ji îro pê ve bêjena nîne em ser her xalê pêk hatine maye ku em vî pêkhatinê îlan bikin û eger hikûmetê Herêmê Kurdistanê jî û meselê asayîş û emnî jî em hal bikin dixwazim bi girseyî pîroz bikin û em jî hêvî dikin ku ew roj were û em jî li gel wan vî helwestê wanê baş netewî û milletperwer li gel wan em jî pîroz bikin û bibin şehadê wî rojê ku yek hezbekî bûn bû di do carek dî yani ji xeletiyê xwe vegeriyan û bûne yek em jî şehadiyê wî rojê bikin. Belê gelek spas Kek Elî Fikrî tu zanî ku ew partiya Qazî Mihemed e yekem serokê wan Qazî Mihemed e û gelek serokên wanî dehev serokê wan jî ji teref dewleta dagirkeriya Îranê ve hatin şehîdkirin ez bawerim ev yekîtiya wan ew ê di nav milletê Kurd de jî ew ê bi awakî pozîtîv ew ê tesîrek deyne tê çi bêjî Yani elbette em bi vana kêfxweş dibin belê û ya rastiyeke siyasetê heye ew jî ku tu nebî yek kes de weke hêzekê qebûl nake ku tu nebî yek tu nabî aktorekî siyasî ê ku meriv dike siyasî yekîtî bi xwe û nexwasin ku netewek bê dewlet be bê statû be ji yekî tiyê pê ve tê kar û barê siyasetê tune ye. Yani devleta tune tê çawa ji bo tesawûra devletê tê rabî ji hev feşkilî tê nakokiyê tê xînava xwe tê nizam çi bêje çi bêjî tê ji bo pêşniyarê şiklê devletê tê rabî tekî ve qirqaxa xwe yani erê me vê zarokatiyê kir hava em hatine gal bûn hemû bûne yani şê salî zêdetir bûn wa ez ê bimes jorda her lê me vê fêm nekir yani ku em dibêjin netev dibê ku ew netev yek be yek
û ji xwe re tiştekî ava bike. Piştî avakirinê erê siyaset meşrû ye, rasyonel e û divê bêkirin. Lêbêrê ku te ava yani weke ku xanî te tune betê kîja wedê de razê. Ya ji bo oda rojhilat ya da rojava em serê hev bişkînin. Tune ye ji xwe. Loma yani hişmendiya yekîtiyê ez bim navenda siyaseta kurdeveriyê ji wê pêve jî ti siyaset cîvê nagire. Em qet xwe nexapînin. Ya wê yekîtiya me hebe ya ji wê perê me hebe. سپاس کک علی فکری از هیوی دکم کو ببین یک و رحی هر سه شهیدین سروکن شهید قاضی محمد و شرفکندی و قاسملو شاد و بوه استوی باوریه دامه و صدان شهیدین پردکی جیانه اره پیشمرگه اره او برا هیویا من کو او تاثیر لباکور جی بکه و لباکور جی پارتین کو برنامه وان و پرنسیب وان وک هفن ببن یک سپاس نها امی از درباسی مجارا پینجا ببم مجارا پینجا آلوزیین نابینا چین و امریکا بر بکواد چین وقت کو جناب وحید یاجیزانه سروک کنگره امریکای سروکا کنگره امریکای نانسی پلوسی گو از هرم وان دولتین پاسیفیک ziyaret bikim û duê navberê da govara zehrim Tayvanê jî û Tayvan jî xeta Çînî sor bû û ket nav baxçeyî sota û Çînî aciziya xwe anîn ziman û rabûn dest bi tatbîqata kirin û tê gotin ku hê jî tatbîqatê wan didomin û weka ku dorpêça berbe yani leşkerê wan gemiyê wan balafirên wan berbe Tayvanê da hengî diçe guvaşkî çê dikin. Emerîka jî dibêje ez qebûl nakim ku têkeve nav Taywanê. Kek alî fikrî em ê ji te dest pê bikin. Gelo bi berayîn ku Çînî jî dibêjin eviyanê provokasyonê, Emerîka provokasyon dike. Gelo Emerîka dixwaze ku Çîn têkeve Taywanê bi qaydê ku Rûs ket Ukraynayê û şerekî ku dawiya wî nayê dest pê kir. Gelo eynî tişt li wirê dubare dibe tu dibê çi eviya tiştekî rast e Çînî rast dibêje. Yani ez nedivê baweriyê dime yani serokatiya Biden wan tişta naxwaze nexwazin bi Çîn re û ya duwaş xwe Çîn ji bo Amerîka ne hêzeke xeternak e. Hani ku aborî da xeternak e. Yani alî aborî jî ez bim ne xeternak e bela ku nüfusa wan milyar û 500 hezar e. Yani nüfuseke ku xwedî milyar û 500 hezar be ev nüfus mesrefa wan jî pir ev nüfus bi xwe di nava xwe de tevlê heviyeke pir mezin e. Yani derdê wê devletê bi vê nüfusa xwe de di nava belayê de loma jî karkiriya dinyayê dike. Perekî baş jî tomar dike lê bela ku di nava xwe de ne honandî û ne jî ji dil û can yekîtiya xwe ava nekiriye bi vî perê jî nikarin qurretiya dinyayê bikin. Dinya jî vê baş dizane. Loma edibêm yani tiştekî wiha ji keysê ye yani ez bim Taywanê di vê rewşê de dixwazin nehamberî Çîniya hepkî xwe azadtir bikin ji bin vê bandorê derên
siyaset jûrtê û ez ne bawerim vir de jî yani em bêjin qeyranek dernayê nexwasim nava Çîn û nava Amerîkada ji bo wê sebeb nîne yani bela ne heman skilêtê de ne li ser dinyayê jî tesîra wan ne weke hebe bêmane ye. بله gelek spas بله kek Orhan tu çi dibêjî ev milyar û nîv li Amerîka raweşin ew ê çi bike yani wextê ku Çînê iddia dike dibêje Tayvan bi xwe yani çi adakî yê Çînê ye erê di berê de jî îdarê Çînê ew bi xwe dikirin belkî tê bîra we Çankay şek gotin jê re erê erê û wext li dijî mava wextê têk çûn li wê bicîbûn û dibin hîmayê Amerîkada man heta îro fakat ev tiştê ku Rûsya li Ukrayna kir bi rastî yani hema dibe kî bi kî karibe yani parîkî wisa siyaset ew dibe yani heta îro heta Rûsya nekete navê Ukrayna yani meselekî wisa germ navbeynê Çîn û Taywan de tune bû yani eviya hinekî cesaret dide dewletê dî jî yani ku İran hinekî derê îşgal bike ya Tirkiye hinekî derê îşgal bike yani eviya gelek mirov navêje piştî xwe çîbû kek fikrî jî got îro daha zêde xelk bi şerê Ukrayna Çîn ve ew be wekê dîkî çî jê kî li kê derê çî bike jê re kar dibîne ez bên Pelosî jî viya got yani got binêre eger wisa fikir jî bikin wisa fikir nekin ve em piştevaniyê Tayvan dikin wazanim heta di wextekî nêz de li gel Hindistan û Avustralya wênekî tetbîqatê mezin jî bikin dixwazim bi Avustralya bi Japonya û bi Hindistanê Çîn parîkî texin min kontrolê xwe yani Çîn tabii ne mesele ekonomiyê de mesele eskerî de jî roj bi roj pêş ve diçe mumkin e ku tiştê ku Amerîka li Rûsya meselê Ukrayna dikir parîkî yani jê re got were wî xiste nav tomkê problema mumkin e ku Çîn jî li wê têxe nav tomikê wisa li wê derekî dûr her du jî ji Amerîka dûrin li derekî wisa problemekî ji wan re problemekî ji wan re derxa û daha zêde ew bû îşe ve meşgûl bin Amerîka jî parîkî aboriyê xwe pêş dibe çimkû bi rastî problemekî wanê aborî hebû erê yani enerjiyê dünyayê seda sî û pêncî Amerîka bikartîne û ticaretê dünyayê jî seda bîst û pêncî destê Amerîka de ye ev ya manî ew e ku ji siya yekê dünyayê wetê Amerîka ye yani mumkin e li wê problemekî jî bizanîn çê bikin yani problemekî dروست bikin bo Çînê li Taywan بله gelek spas niha em hatin mijara xwî dawî mijara me dawî Amed Spor e û Elî Fikrî Şix e rayedarên Amed Sporê gotin ku tîma me futbolê ya jinan ji Süper Lîgê re amade ye em ê îsal bi îdia bin û derketin hember em bêjin medyayê û van agahiya dan îjar kek Elî Fikrî tedî gotinek me heye divê Kurd û bisiklet îca Kurd jinê wan a herin futbol bileyzin û bibin îdealî yani jinê Kurda jî dileyzin ya bana tev îtixalin ji alê Anadolê da îtixal dikin û ji ciyê dina îtixal dikin û tînin tê çi bêjî di vî warî da heqîqeten bi îdia negelo Ew ha dibêjin lê di nava wan de jinên Kurd jî hene par parêzgerê milê çepê bergiriyê
ناوی وی هیوی داره جمره پیامک شاند گو ککی علی دستخوازن دوری وی ماجامه تماشا بکی و تعالی کاریام بکی گو از کار بم جبر خو بقفزینم أوروبا استخوازن أوروبا بلیسی براستی حیوان روشی نچوبو ماجا جنان تماشا نکربو yani mitçu ve demede jî brez Ramazan Kızılcı li Diyarbakır bû me gazî wî jî kir me bi hev re maçê jina ya Amedsporê temaşe kir lê yani tiştekî ku meriv serê karibe bax ve ya jî serê binivîsîne derneket holê bela ku kufşe yani hê bi pêplûkan e dibê çi zarok biçi dimeşin ha zarok به چاپلوک admış. çaplûkan Emdven çapluk. هێدوێ ئاستێ دەنێ یەک دۆیە ڕەشقی ترانسفەر کردنێ ji ئەفریقاییان ji بۆ ژنا xwe bi vî çavî lêdnerin û ha jê encam derdixin ku xwedê negiravî wê hê baştir bibin û dive ku ihtimal bibin şampiyon jî lê ev tişt ne xwendinên rastin nirxandinên rastin bela ku ne Amedspor û ne jî Bilême xweş dikin tu dibêjî. eğer ji xwe re xweş dikin dûre li çokê xwe dixin yani futbol ne ew tişt e ne ya mêra ne ya jina ew jî gelek tiştê dinê dixwaze ku ew tişt neyên ba hev ji vir encamekê ku em ê pê serbilind bin denakeve ne heneke bi rastî jî li xwezî ku hemû jin bi topê re bi futbolê re eleqedar bûna ev jî faaliyeteke sosyal e pêşketina jina ye û divê ku meriv ji bo wan jî çevkaxe Belê. Spas. Keko Orhan. Tîmeke baskê hebû navê wê Atletico Bilbao. Tê bîra min nizanim vêga hê jî dewame ne dewame nizanim. Ew ê kek Elî Fikrî çêtir zanibe. devam e Ji xeynî baskiya ti kesî nedidan lêstkandin. Bi rastî di serê min da tîmê Kurda jî herî kêm jî tîma Amedsporê ya Diyarbekir. Divê ku bi eynî prensîbî derketa hember Kurdan bi tenê tîmeke ku hemû lîstikvanê wê ji Kurdan pêk bata çêbiviya. Lê mixabin her tişt li gorî dilê mervanî ne tê çi bêjî di mesela jin û futbol û tîma Amedsporê û tê çi bêjî? Yani biya min kojin spor bikin baş e Belê. futbolcî şahekî sporê ye hew qas karim bêjin Jin bira min li wîrê ye lo ma tu wisa dibêjî tu ditirsî. nabxwedê nevgel min tenê me belkî me godarî dike Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe lê belê beriya ku em bernama xwe bixedînin em ê vîdeyokî bi we bidin temaşekirin kesekî bi navê İlxan Babeydî li Rojhilatê Kurdistanê li Sinê madeyên hişber bi kartîne yekî li kuçaye û timî li kuçe û kolanaye û di alê aborî da malbata wî pir di rewşek ne baş daye lê camêr hin em bêjin kulaman dibêje û dengê wî dişihibe dengê Hesen Zîrek bi rastî jî dengekî xweş e û wexta ku meriv lê godarî dike pir xweşa meriv çe încer ku vîdeo hinek dikşînin û dikin vîdeo û davêjin medya civakî û di medya civakî da dibe wek fenomen û lê êdî zêde dibe hin em bêjin ew kên hunermendên Kurdan jî
لێ خودی دەرتێن و کامپانیەکی دەست پێ دکن ji بۆی malbata wî alîkarî ew ê bicivînin û vîdyoya wî di nava van çend roja da ji milyonî derbas kir tikandin yanî rastî wek ewkekî ye wek yanî tiştekî pir ecêb em bêjin îca ka em ewlê li vîdeoyê godarî bikin paşiye ez ê her du temaşavanê xwe jî bipirsim ka çika ew jî bixwe min eciband ka çika ew çi dibêjin وكل صاني بسوان أوساري عند السمايا تعجب لي من مويوي برهق من مي كمايا يا رم إجازة تدا تخوى مشكم حولي ودمايا جوهري مالم جوهري سين قد حوزي كوثري وش علي اهوي زمزم حوال هجاجي داشنا سريا دويدو مراشم يكر بمرم واخد بي عبرو انباري بأمان أمان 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 زاران درو ومن كساني لسنيم أوسارين خالخالايا يكرخي داوي قرد حوار دلم دا كاسي كالايا عشقي خادو بعليبم وي وي وانشريني شاوي كالايا جوهري مالم جوهري سين قد هوزي كوثري والشيلة آوي زمزم حوار هجاجي داشنا سرية دويدو ما شميلك العمر مزيك بعبر بري هزاران درود خدایا قسم دمه من روح بله ماده کوبکارتینه جرادوین ماتادون ماده کشبره او سنه herhalde لوری وگا بیان جیل کرماشانه از باش وگا دینا گیجم لوری تداوی دوینه و وک مرکزک ام بیجن تندرستیه لوری دوینه لی حالی ویجی مرف دوینه یعنی وقتا کو کشاندنه جی خودی حالی وی نت حاله yani ایجار لی بله دنگ والله پر لخشام چو بله اونه چه بیجنه با کیج و چیز دریوته بیجن کرب کن Yani keko hem Kürt perişanın بله yani rewşa me hemiya ji rewşa wî ne çêtre بله berê belkî cilû bergê me xweşin lê rihê me heman rihe ew deng loma li dilê me tesîr dike loma em dibin wê bandorê de dimînin yani bi taybet jî kufşek û camêr xwedî dengekî ku hatiye terbiyekirî dengê wî hatiye perwerdekirin ew deng bi terbiyê ye loma bi maqam û usûl dizane û loma dengê xwe jî wiha wê stranî şirove dike rastî jî ew e lê ev madeyê hişbirî kesekî godarî nakin yani zaafeke mezin e ku ti carekê destê te girt
تجبني ve diçi û dibinê birade xwe dibînî yani. Rewşa biraderê me yê rojhilatî jî ev rewş e. بله کک اورهان دیاربکر ماده نشبر زیده بوینه یعنی کارانی نوی گلو لباشور جی وسانه او ته چی بیجید حق ilham بابی دیدار Valla zane ev coğrafya insane kezap şavut içe dike. Az bim dengevan jî eserevi coğrafyaya. Bas li vir ya mühim çiye zanî? Eger berê xwe bidîye Hemed Arif jî, Mehmed Şêxo jî, Tahsîn Taha jî teftine yê demirine. Ya mühim çiye zanî? Dewlemendê Kurda nebûne burjuwa. Xwedî li kulturê xwe, li edebiyata xwe, çanda xwe de. Dem û dezgahê Kurda xwedî gelek li van şexsiyeta derê, li van dengê xweş derê. Yani ya mühim ev e. Ev kultur nava civatê me de bijî nebûye. Yani ciye dilêşiyê ye. gelek gelek spas kek orhan hebin gotine xuy dawi tiştekî ku te ji bîr kiribe tiştekî ku tu lê zêde bikî hebe jî kerem ke Geleke her Kurd yek fikrekî esasî dime ji wî de be. Dewletbûn. Binê Tirkiye ji ber ku dewleteke hewka însan lêgodarî dike û dewletê mezin jî tesîrê xwe kare bike. Ji ber ku dewletek bîst û dû dewletê Erebe heye. Eger neliyek bin jî wextê yekî tecawuzê her dewam bike carek dî karin biryara derxin xwedî liyek û dû dertê. Av û dû dertê. Ême geleke em fikr û bîr û rayê me ser avakirine dewletê be. Eger dewletekî me ne wekî dewletekî medenî be jî carek dî wê feydî ji Kurdan rabe. gelek spas kek alî fikrî te çi bêjî gotinên te dawî Gotinê min ê dawî yani tiştek ku gotinê xwe li zêde bikim tinê mala te ava sohbeteke xweş bû û xatirê we. gelek spas ez jî di serî de ji we her diyan ra spas dikim ji hevalên re jî ra dîsa spas dikim û temaşevanên hêja hûn her bijîn heta vê saetê we li me temaşe kir mala we ava ve bi hêviya ku em di bernameyek dinê da car dinê hevdû bibînin bimînin di xêr û xweşiyê da û şev baş.